Pitir ji 60 komên folklorî ji tevaya bajarên Merakişê beşdarî di 35emîn Fîstevala Hunerî ya Milî ya Merakişê de kirin. Fîstevala Niştîmanî ya Huner û Kulturê Merakişê hunermendan ji sertaserî welat li hev tîne bo pêşkêşkirina stran û govendan hindek li ser cadde û kolanan û hindek li ser şanoyan. Beşdarbûyên fîstevalê dibêjin armanc parastina çand û nasnava hunerî ya vî welatî ye û dixwazin vî hunerî pêşkêşî cîhanê bikin. ملي تنقولوا الفنون الشعبيه راه تنقولوا الكنوز الشعبيه. Li demê em bêjîn hunerê milî em behsê dewlemendiya milî dikîn. Me 60 komên hunerî hene û piraniya wan gihiştina astê cîhanî û di lîsta UNESCO ya hunerî de ne. Hunermend ji deverên Ehwaş, Kînawa û Ehîdûs û Deqeyên Merakişê û ji bajarên Fas û Ubêdat û Wadzem di vê kombûna hunerî de amade bûn û parastina çanda wan a xema wan ya sereke ye. هذوك الشعراء الكبار اللي كانوا بداو تينقرضوا. Hozanvanên mezin neman lê bi tenê muzîk maye. Em diparêzin hozanvan û awazdaner gelek kêm bûyne. Nimayişên vê fîstevalê li cihên cudayên Merakişê wekû Qada Elfîna û Şanoya Şahane û Baxçên Hartî bi beşdariya jin û mêran hatine pêşkêşkirin. المرأة ماشي بحال الرجال، المرأة عندها الفن كبير تبارك الله مع مع الرجال. Jin ne wekû zalaman e, lê jin li kêleka zalan hunerekî ciwan pêşkêş diket. Rola jinê cuda ye, lê jin di nav her beşekê de cil û bergên keltûrî amade ye. Welatê Çînê mêhvana taybet bû di vê fîstevala çar rojan de. Glad to be here and we are very honored. We get to know this festival through the Chinese. Ez dilxweş û serbilind im vê derê me balwêzxana Çînê em haydarî vê festîvalê kirîn. Ev e yekem car e beşdar bibim. Ev e cihekî jî hatiye û muzîka Merakişê jî gelek xweş e. Digel ku ev fîstevala taybet e û girêdaye bi hunerê Merakişê ve, lê ji welatên diyên Efrîka wekû Burkîna Faso jî bi karên xwe yên hunerî beşdar bûn. Xalid Fettah, Dengê Amerîka.